Belê temaşevan hêja her li ser şerê DAIŞ'ê li Iraq û Sûriyê. Em ê biçin Qamişlo li gel çavdêrê siyasî Şiyar Îsa. Mamoste Şiyar dema te baş bi. Dem baş. Mamoste Şiyar tu wekû çavdêrekî siyasî nirxandina te ji şerê teroristên DAIŞ'ê li Iraq û Sûriyê çi ye? Gelo ev şer di asta xwe ya pêwîst de ye ya daxwazkirî de ye? Belê. Şerê DAIŞ'ê û her wiha şerê hemû grûbên tenderew li cîhanê li gor lêkolîna, li gor tiştê ku me dîtî bi rastî lêkolîner dibêjin ku tu carî teror ne bi tivingê bê xilas nabe. Yanî îro roj mesela li Somalê, ez ê bêjim li Pakistanê, li Efxanistanê li gelek dewleta grûpên teror terorîst hatine holê û ne piçek jî vana çênedibû ku tu carî yanî mufawedata di rêya geftûgowan de va terorîsta çekê xwe nedanîna û nehatine rêya aştiyana. Ji ber lo jî bi rastî terorîstên DAIŞ'ê divê şerê wa bibe. Piştî ku şerê wa jî bibe û piştî ku bişkin divê dewletên wek Sûrî wek Îrakê karibin meyzên bi çima terorîzm derdikeve. Yanî ez dibêjim ji wa lê ji wa pirsgirêka ew e wextê diktator hebin, wextê xêza xelk feqîr bê, wextê xwendin kêm bê ji ber lo jî terorîzm derdikeve. Lê îro roj eger ev ser şerê DAIŞ'ê hebe divê şerê DAIŞ'ê bi çek bibe, divê DAIŞ bi çek were şikandin ji ber îro roj bi rastî DAIŞ metirsiyeke ne tenê ser Kurdistanê, ne tenê ser Sûriyê û Iraqê û dewletên Rojhilata Navîn lê belê ser tevayiya cîhanê ku em zanin terorîstên DAIŞ'ê dibêjin divê em li gor Îslamê dilebitin û peyama ewa ew e ku dînê xwe, ola xwe bi vî rengê tawanbar bi vî rengê vî rengê ne durist bela bikin. Bi rastî divê yanî çara çara yekemîn ew e û ya tenê ew e ku şerê wa piçek bibe û werin şikandin. Çi li Sûrî bê û çi li Iraqê bê û çi li Kurdistanê bê. Mamoste Şiyar yanî ji ber çi şerê DAIŞ'ê ewqas dirêj kir? Û ta niha jî berdewam e ew şer. Ji wan sedema ji ber ku bira em xwe nexapênin. DAIŞ hadîna wê ya nav xelkê de hadîneke şebî heye. Ku DAIŞ hadîna wê şebî nebane wê nikarîba sûlqasî nikarîba wilqasî berxwereh bibe. Û çima hadîne jî heye ez ê bijim li Iraqê. Ev qasal ji dîktatoriyetê ev qasal ji zilm û zorê dihêlê ku xelk ji ber xwendin nîna, ji ber xwendin kêm e, ji ber xelk feqîr e ev qad hêlê ku xelk xwe bi tiştekî ve girêdin. Xwe bi hêvîkê ve girêdin mixabin DAIŞ bû ew hêvî. Ev ji alîkî ve, ji aliyê dî ve bi rastî hikûmetên hikûmetên va welata bi cidiyet şerê DAIŞ'ê nekirin. Yanî ez dibêjim li Iraqê ji ber ku nakokiyek ku li Iraqê naskirî na mû yanî Malikî bi wî rengî bi wî rengê wilo xweş di Iraq bi destê bi destê DAIŞ'ê de berda. Li Sûrî jî bi rastî şerê DAIŞ'ê nabe yanî ez dibêjim ez dibêjim rejîma Esed Qizinca dike rejîma Esed berjewendiya wê bi berjewendiya DAIŞ re ye. Yanî çima wê şerê DAIŞ'ê bikin, çima nahêlin ku şerê DAIŞ ku DAIŞ berfereh bibe û weke îro em dibînin civata navnetewî îro rejîma Esed ji bîr kiriya hemû bi DAIŞ'ê ve ne. Ji ber wilo jî bi rastî yanî di berjewendiya di berjewendiya hikûmeta Sûrî de ye ku DAIŞ hebe. Ev ji alîkî ve. Li alî dî ve jî ez dibêjim hê îro li hevhatinê navnetewî xuya ye hê çênebûna. Ji ber lo jî civata navnetewî jî bi cidiyet li DAIŞ'ê nexistibû yanî. Yanî îro roj wan bînin çekî bi alva bi aliyê bi aliyê Mûsilê de çûn û pêşmerge û hêza Iraqê bi alîkariya peymaniya navnetewî derbasî wê derbasî Mûsilê bin û ez dibêjim wê qizinc jî bikin. Xuya ye mesela li Sûrî hê ew li hevhatin çênebûwa ji bo ku karibin DAIŞ'ê paq Sûrî ji DAIŞ'ê Ew li hevhatina ku tu behs dikî yanî di navbera kê û kê de ye mamoste Şiyar? Yanî derbarê Sûriyê tu dibêje hîn ew li hevhatin çênebûye. Ew li hevhatina ku tu behs dikî di navbera kê û kê de ye ji bo şerê DAIŞ'ê bê kirin? Belê, li hevhatina destpêkê bibe ku berî ku şer çêbibe li hevhatinek siyasî ye. Ez dibêjim di rêya li hevhatinê siyasî de karin DAIŞ'ê têk bibin. Ez ê vê jî bêjim, têkçûna DAIŞ'ê Bi rengê çekdarî ne zehmet e wextê ku Amerîka bixwaze, wextê civata navnetewî bixwaze karin DAIŞ'ê têk bibin. Lê lê çîrok ne di vir de çîrok di hevhatinê siyasî de ye. Gelo heta kîja astê li aliyên navnetewî amade ne ku werin xwe bixine şerekî de, werin welatekî rizgar bikin ji bo ku hineke dî terorîst werin cihê wa bigirin. Yanî îro muxalefeta Sûrî ne kêmî DAIŞ'ê ye. Evê ku dibê mu'tedil in ne kêmî DAIŞ'ê ne. Ehrar el-Şam û Feth el-Şam û êdî û êdî jî tu berjewendiya Amerîkiya bi wan nîne. Îro Amerîkî ne amade ne bi rastî ku tecrîba Efxanistanê û tecrîba Iraqê berî deh 15 sala vegerînin. Li Efxanistanê derbas bûn û me dît çi çêbû. Li Iraqê hatin şer kirin û Iraq. Û piştî gelek qurbaniya ku Amerîkiya dan, gelek qurbanî dan bi rastî, teslîmî kî bû? Teslîmî Malikî û êdî bû teslîmî Îranê bû. Ez dibêjim îro roj Amerîkî ne amade ne ku werin şerê DAIŞ'ê bikin û qurbaniya bidin û talî jî teslîmî Fethî Şam bikin. Yanî lihevhatin lihevhatinek siyasî ye. Divê navbera Rûsa û û Amerîkiya de çêbê. Her wiha divê rêkberiya Sûrî, rêkberiya Sûrî karibê bedîlekî ji DAIŞ'ê re deynê. Îro roj ew bedîl nîne. Belê mamoste Şiyar bi kurtî ji kerema xwe re jî li gorî nerîna te, li gorî pêşbîniya te wê ta çiqasî din şerê DAIŞ'ê dirêj bike bi taybetî li Sûriyê? Niha ez dibêjim li Iraqê DAIŞ ketiye rojê xwe yê dawî de wextê ez dibêjim roj nema nayê di heftîkê dua de belkî şerê Mûsilê dirêj bike lê destpêka dawîbûnê ye. Di Sûrî de bi rastî ez ez ne bawer im ku ku wilqasî mesele wilqasî xweş bê û bi rojekê û dua yan heyvekê dua xilas bibe. Weke min gotî lihevhatinê siyasî îro li Sûrî nebûne. Ez dibêjim pirsgirêka serekî li Sûrî ew e pirsgirêka Sunniya ye. Îro Kurd di devera xwe de ne û hidûd dirisimênin, Elewî di devera xwe de ne û cihê xwe û hidûdê xwe, sînorê xwe dirisimênin. Maye ku Sunnî karibin rikberiyeka mu'tedil, alîkî mu'tedil ku Amerîkî sîqeta wan borê biafirînin û karibin derbasî emeliya siyasî bin di lihevhatina de wê karibin şerê DAIŞ'ê jî bikin û DAIŞ'ê têk herîn. Belê, çavdêrê siyasî Şiyar Îsa gelekî spas li ser şiroveyên te bi ji Qamişlo bi awayekî zindî tu li gel me bû.